Silav û rêz. Hisên Mihemed Heso Buerey. Bilind agahîn li ser gundekî ji gundê Rojavayê Kurdistanê. Gundê El Salihiyê. Bi xwe ev nav jî ji kesên Salihiya Şamê ve hatiye. Gund sala 1950 hatiye avakirin. Ev gund bi xwe li başûrê rojhilatê Serêkaniyê ve dikeve. Gund nêzîk 35 mal tê hene û 200 kes lê dijî û kesê ku li gund karê çandiniyê genim, ceh, pembo û bi xwedîkirina dewara û ji xwe karê hesin wek traktor, derase. Lê mixabin niha tevahiya gund koçber bûn û niha gund di destê çeteyên Tirkî de ye. Sala 2019 nehê meha deha. Bi halê hazir gund bi tevahî hatiye xerabkirin. Mal û milkê gundiya hemû hat dizîn û niha kesê gundî hemû koçber in. Ê li Ewropayê, ê li Herêma Kurdistanê, ê li Tirkî û çi kesê ku di navbera Qamişlo, Hesekê, Amûdê ve maye. Silav û rêz.